Sal bû sal, rewşa jiyara hewlatiyan li Herêma Kurdistanê aloztir lê tê ji egerê nakokiyên part û layenên siyasî ji bo zalbûna wan li ser kursiyên deselatê û piştguhavêtina hewlatiyan nexasme di rojanên Erefatê cejn de ku nedana mûçeyan û giraniya kelûpelên taybet bi cejnê hewlatî bêzar kirîne. Hewlatiyên bajêrê Amêdiyê ji ku ji her bajêrekê dî astê wan ê jiyarê hejartir e û nebûna mûçeyan xelkê evî bajêrî zor bêzar kirîne. Yê giran hetişt û qeyrana ku zexme Îd û Erefa de alema bê meaşe, bê mûçe, nîne mûçe û tiştek nîne ev alema şê şûrê dike û nexwestina menteqa Amêdiyê qeyrana ku gelek mezin e. Çoyî koyî nîne û Îd û Erefa de ev vê sîkê bike û çor milyon e însafî şorî bê payî ye. Çunke xelkek yo bo rotibo ve girêdayî ew rotibê ev bike jî em berê xwe deynê nedoyne xelkekî û xelkek yanî yo mecbûr kirî welê hotî yanî ez bi war dikem şerm dikem vê govê biçine tsîko do çunkî pare nemaye û kesek jî neşê di deynî li gel hevolê xwe û biroderê xwe dibiket çunkî gelek ev şûla mestir lê hot û pitir lê hot û nebûne cara ku du û sê belê. Wez'ê sîkê gelekê zeîf e û mişkîlo wez'ê sîkê zeîf o sîkê xiş rotoba, rotib, Mesela ke hikûmet wextî ro nedan Erefote, mesela vê Erefote heke meoşo nedan dê şe'b olûz bît û bi wek olemê pêşînê bi kîla ku çikirê do bikirin û ev ev mişkîlayê xir sebeb ji hikûmetê ye. Mamostayekê ayînî ji diyar dike ku pêtîviya xelkê vê zulma desthilatê li ser xwe qebûl neken. Hikûmet jî zolim e û em ji hikûmetê zolimtirîn. Heke em ji hikûmetê zolimtir nebûyne eva serê me serê me ne tut. Te zonî. Bila em rovî em hemî evûke ke mujtemeyekê roy bît tê dirust bît tê ew bît dê çik mîkroskûbolê ku du gerî nefsê xwe paqij ket û bijîn ket da mirov şe wela terkenû îlellezîne zelemû fetemessekumun nar. Meyla xwe nedene însanê zalim û girê wî de hewe girî. Zalim eve ye, erê kêş me heta nû ke em rawestayîne li heddê xwe em horî-korîya zalimî nekeyn. 64 û heta vê govê hingî me be Mam Celal her caniyê bo şêr digirt û canibê xirabiyê nedigirt. Canibê xoşîxwazê bû, canibê xêrê bû, canibê hindê bû heş tişik û heş ewdê nedikir. Hez zilme her geya nû ke dibêjin mane Mam Celalî hû kire, Mam Celalî zorî bû çi we kir. Hinde delîvahey, delîvahey dê mirov dîv kûra morî çi heta 60 ku rabekî donî tê. Ev e ya rewşa jiyara hewlatiyên bajêrê Amêdiyê ku digel nêzîkbûna cejna qurban zorbeya xelkê evî bajêrê di şiyanên wan de nîne pêtiviyê cejnê dabîn bikin. Ev car çawa xelkê evî bajêrê dê pê çêbîtin erkên xwe yên ayînî cêbecê bikin û qurbaniyan bikin xêr li bin sîbera evê hikûmetê de. Esam Abdurrahman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.